Benkî me bi xwe ye, me bi xwe yê çêkirî. Hem yê hiriya pezî ye. Îlmek îlmek çêdibît heta em vir rîsi çêdikin. Bîte berê gele emeka wê heye. Ber hindê zaten heko eve fabrîqê çêkiriba makînê diva hebane hema hur deyerê wê çênedibû. Ema vê gavê eve hemi ser desti çêdibît, ser tilê çêdibîtin. Rîs jî yê me bi xwe ye, hemi kök boya ye. Ber hindê deyerê wê gele zêde ye. Navê min Leyla ye, soyadê min Îmamoğlu. Ez eve 25 sal e li Halk Eğitim Merkeziyê li Kilimcilik Atölyesiyê şol dikem. Em berka çê dikem. Ev berkê jî Temmuz Ağustosê festîvalê me yê tey bex birêt me yê tey. Em pezid birin yanî hirya wa jê vediken. Piştî me hirya wa jê vekirî em şe diken, tirêsin, em ê boye diken, renklendirma wa çê diken. Gava me boye kirin jî em pê kök boyayê boye diken. Gava ev aşamayê hemî xilas bûn ewilî hirya me derket em dişon em boye diken, em kök boyayê wê çê diken. Heta ev sûrece diborîtin. Sê heyv çar heyv pê diborin. Heta dibîte ev derzê sê çar heyv diborin. Piştî em dikene berik. Ev berkê jî ev e berî 100 sal e ev berkê tey. Me jî yê ji dayikê dixwe dayikê me ji pîrê me me jî ji dayikê dixwe ya zanî. Berê ev berke pêş betaniya û li hêfa ve kullanmış dikirin. Vê gavê em berka dikin danne erdi. Heske têxine dîware, heske li erdi kullanmış dikin, heske danne ser kanepe süs niyetine kullanmış dikin. Berik tinê em çênakin. Berke ama em dikene çante, em dikene araba süsleri, taksi arkası, yeleka em çêdiken, mînder balgeha em jê çêdiken, şûtka jê çêdiken, îsimlik tezgeha jê çêdiken. Yanî gelê tişt jê çêdibin. Ev berkê me jî hemî kök boyan e, hemî jî îlmek îlmek tê kirin, ser du tila tê kirin. Ev tezgeha berka ye. Ev jî çözgüye ewilî zaten em vê çözgüyê başlatmıştık. Em paşê dora desenê. Qutana wê jî em pê vê çêdikin navê vê hepik e. Her sirayekî em çêdikin em pê vê dixotin. Rîsê me çendî zirav bîtin berka me hinde kalîtelî ye. Çunkî rîsê me yî zirav e ber hindê xweş pê naçît yanî hêdî hêdî pê pê ve diçîtin. Çend roja em çêdikin metreqarekê berkê em ser têxin em tam heta metreqarekê dikin heyvekî pê diborîn. Hem desen zehmet e hem rîsê me yî zirav e. Hêdî hêdî pê hêle diçît. Mesela ev rîseyê stûr ba ye ew metreqara me heyvekê dikir ema 20 roja dake. Her berkêt me jî herekê navekî wê heye. Mesela belkî 100-200 örnekêt me yê heye. Gulsariya heye, lûlepera heye, şamariya heye, kesnekera heye. Mesela kesneker anlama wê çi kes neşêd biket. Kesneker gere örnekekê zehmet e. Ev e örnek Gulsariye. Mesela ev jinkeke Beytüşebaplı ev örnekê ilkê derê xistî. Navê jinkê Sariya ye. Ev ê jî gul tarzı çêdibît navê vê Gulsariya ye. Navê xwe ji wê wergirtiye. Şamariya hey, lûlepera hey, kesnekera hey, şimkubîka hey. Şimkubîk desenî jî genelde şeklê tobuxê pêlavayê hey, şimkubîk navê wê ye. Gulhezara hey, hezar hezar motîfê wê heyne. Ber hindê navê wê Gulhezar e. Lûleper, Gulhezar, şimkubîk, kesneker, avşar güzelî, bîndallı, mezar taşı yanî herekê anlameke wê ya heye. Berkêt me tone ev e berî 100 sal e ev berkê tey ev sanateya hey. Ez bi xwe jî ev e 25 sal e vî îşi dikem. Gele îşekî hem zehmet e hem zevklî ye. Zehmetiya wê bo çi gele zehmet e? Mesela ne makîne ye, şolê destî ye, ser du tila tê têkirin. Her îlmekek ayrı ayrı yê di ser û yê di bin rad bin. Ber hindê xweş rê ve naçîtin, gelê hêdîka diçîtin. Mesela mehfîr sira sira tê têkirin ama berik ne ewe ye. Heta ev îpe tê te ristin û badan û renklendirmiş du heyv, sê heyv, çar heyv pê diborin. Ber hindê gele ev zehmet e. Berê berê dayikêt me dîsanekê eyn ew hirîşe dikir û rist û boye dikir û çê dikir. Vê gavê jî eyn yewe ye. Eynî încelik hingê jî rîsê stûr jî hebû, rîsê zirav jî hebû. Berê gelek qedr û qîmet dibûn berkê berê. Çunkî berê feqîrî hebû, me berê dayikêt me, pîrkêt me bi cayê betanîya û lihêfa qulan mişi dikir. Vê gavê durum çêtirê ye. Vê gavê yê piçikê bêqîmet bû. Berê pitirê qîmetê we hebû, deyerê we hebû. Rastî ber zehmetêt me qet nakevît. Hema ew e pêş zemanê pîr û bapîrêt me de ev tişteyê hey. Sadece em wê kulturê devam dikin. Em bên ber zenebît ev sanata me. Yoxsa em gele ber zehmetêt me nakevît. Yanî ev hevala hemî şol dikin ber zehmetêt wan nakevîtin. Mesela du heyva belkî mesela örnek ev hevala me ev berkê belkî ve pênc heyvê ya dar be. Şeş heyva de ancax êkê hinde mezin diket. Metreqareyekê em ancax dişên heyvekê de dikin. Ê ew metreqareyê jî vê gavê heq destê xwe hevalê me milyarekê wergin. Qet ber wê zehmetê nakevit. Lakîn ma ku ber zehmetê me yanî em betal in, vêrê şol nîne, em hemi têne devê, kultura xwe em berze neken em dikin. Yoxsa qet ber zehmetê me nakevî. Ema em bi zevkî dikin. Gel ev zehmetê jî ema dîsa em çê dikin. Vin memleketi fabrîka berka û mehfîra nîne. Em hê jî bi dest dikin. Em mehfîra jî bi dest dikin, em berka jî bi dest dikin. Belkî şehrêt mezin fabrîqê tu hebin mesela saban tarzı ama li vin memleketi li bölga me makîna nîne. Em ser desta dikin. Qalîte me geleye lawaz. Çünkü sonuçta ne makîna ye. Em ser ilmek ilmek ser du tilatê te kirin. Ama berkêt em dikin hinde qîmetlî, hinde değerlî işte satişêt me nînin. Em neşên çine ji derve bifiroşin. An jî ticar bo me berê bên. Berê berê zemanê dayikêt me salê du cesica ticaret hatin dikirîn dibirin. Vê gavê tişta wê jî nemaye. Mesela ev berkê de Almanya. Ev sipariş e. Hevalekî me sipariş day. Mîtro nîva berê wê heyî. Sê mîtroya dirêjahiya wê dê çêbî dê çite Almanya de.